Li ser vê babetê niha bi riya Skypeê berêz Dara Mihemed Husarî çalakvan di warê sivîl de li gel min e. Berêz zema te baş be. Berî ku em behsa derbasbûna wan milîsan ji bo Efrînê bikin, tu wekû welatiyekî hemwelatiyekî Efrînê, çi li Efrînê îro çêdibe, çi diqewime? Silav û rêz carekî di we re ji mêvanê ji temaşevanê di we re jî. Gelekî Yê ku spas. îro li Efrînê çi dibe bi rastî em karin bikin di wê biwarê de yanî ew biwara dijayetiya hebûna netewê Kurd e. Yanî ji her milekî ve eger tu îro lê binêrî ew dijayetiyek tê kirin ji proja netewiya Kurdî re. Çi Ji aliyê kê ew dijayetî berêz Dara? Mebesta te çi ye dema ku tu dibêje ew tiştên li Efrînê çêdibin dijatiya hebûna netewiya Kurdî ye. Ji aliyê kê ve ew dijatî tê kirin? Îro eger em hinekî bi aşkereyî em şirove bikin, kiryarê ku PYD kirinî ji 6 sal û 7 sale de hetanî roja îro ji girtina ew kesê di ne ne li gel bîr û bawerê wana, li sorgunkirina wana, ji destdanînên ser milk û malên xelkê, îro piştî wê ew hat temamkirin. Yanî îro ev hemî dijayetiyek bû ji hizrid netewiyê kurdî re. Îro Salih Muslim radigihîne dibêje ew kesê ku di zîndanê di me de ne yan kesên diz in yan kesên qaçaxî kirine. Yanî îro ew hêrişê ku Tirkiye tîne ser Efrînê hin eger em em bi xweşikî şirove bikin ew rêkeftineke di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de ew rejîma ku îro PYD destê xwe avêtî li ser wê bingehê ku were bi hawara Efrînê ve. Eger Em hinekî vegerine ji paş ve, Tirkiye û Sûriyê rêkeftineke wan heye di sala 98 ê de, Sûriyê mecalê dide yan rê vedike ku Tirkiye were derbasî nav xaka Sûriyê bibe ji ber ku bide bikefe dû Partiya Kirêkaranê Kurdistanê. Yê ku PYD kirî ji şeş sala de û heft sala de hetanî roja îro dan pê ewek bû danîneka hicetekê bû ji bo Tirkiyê ku hêrişê bike li ser Rojavayê Kurdistanê. Êrişê Tirkiyê ne ji ber xwe ve tên. Eger em li Tirkiyê bimeyzînin îro di destewerdana Tirkiyê di nav xaka Efrînê de li dijî yasayên nêvdewletî ye. Lê li dijî yasaya navdewletî ye eger rêkeftinek hebe di navberê wan her du welata de ew nabe dijayetî wê yasayê. Ji ber wê jî em dibînin komalgeha nêvdewletî hemî jî bêdeng e. Ew helîfê di PYD ê ku di bin sêberê balafirê di wana de me şer kirî li deverên ne kurdî Rûsya bû. Rûsya berî ku Tirkiye hêrişa xwe yekê bîne ser Efrînê bi du roja ew kesê di rawêjgarên xwe yê leşkerî ji Kefircena Efrînê kişandin. Kefircena ku îro ala rejîma Sûriyê li ser hatî bilindkirin. Yanî di hem di komayiya wê de yan di sûreta mezin de eger em bibînin yê ku îro zererê dibîne miletê Kurd e. Yê ku îro yê ku tê kuştin ew dîsan miletê Kurd e. Malê ku têne xerabkirin yê Kurdan e. Baş e niha şandina wan mêlîsyan ku bêhtir wek ku em dizanin bi Îranê ve girêdayî ne. Baş e ew yek dê çi bandorê li xelkê Efrînê bike û çima pêşwazî li wan hate kirin ji aliyê PYD yan jî YPG ve li Efrînê? Îro eger em em bixwazin di berjewendiyê miletê Efrînê de em biaxivin. Di berjewendiyê milet de. Baş e çi di berjewendiyê milet de ye? Berjewendiyê milet de ye ew e ew topbarana were sikinandin. Ji roja yekê de yan berî wê bi du roja de ev gava ku îro tê kirin lazim e wê demê bihatiba kirin ji ber ku xwîna hewlatiyê di me were parastin. Gund û gundewarê me nehêne wêrankirin. Îro piştî roja sîhê yan 31ê 32yê gotin baş e me çare nema em ê destê xwe bavêjine rejîma Sûriyê. Ji ber ku leşkerê Sûrî bê. Baş e, destê xwe avêtin rejîma Sûriyê lê rejîma Sûriyê artêşa xwe ya fermî neşandiye Efrînê berêz. Lê tenê çend mêlîs û çekdarên ku bêhtir bi Îranê ve girêdayîne şandine Efrînê. Ji xwe min ê ew xuya bikira. Ji xwe min ê ew xuya bikira. Yanî îgo îro êgo çêbûyî rêkeftin e. Baş e, rêkeftin li ser çi bingehê hate kirin? Dawa çi hate kirin di wê rêkeftinê de? An lazim e ew be di wê rêkeftinê de leşkerên Sûriyê teve bergiriyê xwe yê asmanî were bikeve li Efrînê ji ber ku hêrişên asmanî yê Tirkiyê werin rawestandin. Lê yê ku hatinî kî ne? Mîlîsya ne. Ew mîlîsye kî ne? Ew mîlîsye ew in yê ku bi destê Îranê û bi destê Marac Oral bihatin çima ku ev dîtin Efrînê dibin çi peywendiyê wan bi leşkerê Sûriyê ve nîne. Hetanî Sûriyê bi xwe jî nabêje ew leşkerê min min şandine Efrînê. Na, wana mîlîsya şandine û radigihînin Baş e dema ku PYD yan jî YPG li Efrînê pêşwazî li wan mîlîsyan kir û dizanin ku ev mîlîs jî girêdayî ne bi alînin din ki Merac Orar be û yan jî em bêjin Îranê be, baş e ji ber çi pêşwazî li wan hate kirin? Baş e, ew pêşwaziyê ku tê kirin ji xwe pirsê mezin li vê de ye. Demê ku tu wê pêşwaziyê dikî, tu li ser çi bingehê vê pêşwaziyê dikî? Li ser rawestandina balafira? Na. Balafir çi? Eger mirov hinekî vegere duhî û îro ve, ew hêrişa Tirkiyê ku li ser Efrînê çêdibe, hergî hate zêdekirin, her hovanetiyeka bêhtir hate hate bikaranîn li ser Efrînê. Mujmel de dîsa ez vedigerime wê de, hatina van milîsiya zerereke ji bo Efrînê ne qazancek e. Yani ew ewê ku çûyê rêkeftin kirî îro bi rejîma Sûriyê re, mana xwe ev rêkeftin kete dijî miletê Efrînê, dijî miletê Kurd e. Îro roj bi roj, îro ana em diaxivin gundê di Efrîniya têne wêrankirin, mala wan têne dizîn, halê wan Gelekî xerab dibe, heyatê dewlî nikarin destî harîkariyê derbasî wê de bikin. Îro ev hemî dikefe dijayetiya hebûna miletê Kurd di vê deverê de. Belê gelekî spas ji bo tevlîbûna te çalakvanê sivîl Dara Mihemed Husarî ku bi riya Skypeê tu li gel me bû gelekî spas.